سەدەما کێمبوونا ئالیکاریên mirovî ji aliyê rêxistinên navdewletî ve koçberên Sûriyê li Ordunê neçar dibin kar bikin dakodebara jiyana xwe bikin. Alîkariyên gopkopanan ji me re tên têra me nakin. Em neçarin di berhevkirina meywe û şînahiyan de kar bikin dago têra me bike. Malbat ji 12 heya 13 kesan pêk tê û kopon têra me nakin ji ber goheya bîstê mehê tiştek namîne. Ji ber ku karê mêran jî têradebara jiyanê nake, jin jî kar dikin da ku alîkariya malbatên xwe bikin. Debara jiyana me zehmet e. Berê kopona alîkariya me dikir. Niha ez yan dişa min kar dike heta ku em debara jiyana xwe û mala xwe dikin. Berpirsên bernameya cîhanî ya xwarinê li Ordunê diyar dikin ku bi sedema kêmbûna asta fînansekirinê ji aliyê netewên yekbûyî ve rêjeya alîkariyan kêm bûye û hijmara kesên sûdê werdigirin daketiye. Ji meha çile ve bi sedema kêmbûna fînansekirinê alîkarî ji bo penaberan hatiye kêmkirin. Me xwarin dida kesên herî hewcedar. Di meha ber çile ya 2014 de me alîkarî bi milyonek û 900,000 kes re dikir. Em niha alîkariyê bi milyonek û 700,000 kes re dikin. Li gorî berpirsên rêxistina navdewletî ya navborî bi sedema kêmbûna alîkariyan hijmareke mezin ji zarokan dev ji dibistanan berdaya. Bandora kêmkirina alîkariyê karesat bû. Penaber dibêjin xwarin pir kêm bûye û gelek neçar bûne ku zarokên xwe ji dibistanan derxînin. Ji meha çile ve hejmara kesên ku nikarin xwarina zarokên xwe dabîn bikin diqat bûye û 45,000 zarok ji dibistanan hatine derxistin. Hikûmeta Ordunê ku herdem gazincan ji barê giraniyê penaberên Sûriyê dike û gilîj kêmbûna alîkariya civakan navdewletî dike, dibêje ku erkê wê sereke beriya penaberên Sûriyê dabînkirina pêdiviyên hemwelatiyên Ordunê ye. Di navîna Orduniyan de divê em giringiyê pêşî bidin hevwelatiyên xwe. Ev erkê hikûmetê ye û paşê erkê me ji bo pêşkêşkirina alîkariyên mirovî ji bo penaberan tê. Ji bo sivikirina bandora xerab a vê krîzê, koordînatora krîza penaberên Sûriyê serbirêxistina cîhanî ya kar ve hinek pêşniyarên xwe pêşkêş dike. Daxwaziya me li hember vê krîzê ew e ku aboriya nefermî bibe fermî li Ordunê. Handana kartê taybet bêkirin. Da ku derfeta kar li ber penaberên Sûriyê bêvekirin û rêjeya wergirtina xwendekaran bê zêdekirin. Ji bilî êş û azarên penaberî û xerîbiyê penaberên Sûriyê ku rojane hejmara wan zêde dibe dikevin jêr nîrên dijwarî û zehmetiyên jiyana rojan nede jî û tê çaverêkirin ku ev krîz roj bi roj hîn kûrtir û asêttir bibe. Hüseyin Umer, Rûdaw.